Li kampa Holê ya taybet bi malbatên DAIŞ'ê ku tê de 7700 zarok in ku temenên wan di navbera 12 û 17 salî de hene. Li beşên Sûrî û Iraqiyan ku înternêt heye, hejmara zarokên ku hezkirin lîstokên şer zêde ne. Lîskên elektronîk yên şer di civakên normal de dibe ku zîrekbûna zarokan zêde bike. Li cihekî wek kampa Holê li gorî gelek agahiyan ev ji aliyê şaneyên DAIŞ'ê ve weke amûrek leşkerkirina zarokan û perwerdekirina wan tê bikaranîn. Heta kîjan radeyê ev yek rast e? Li gorî Koalîsyona Navneteweyî ku zarokên di navbera 12 û 17 salî de bi hêsanî ji aliyê DAIŞ'ê ve tên leşkerkirin. Ev temenên zarokan yên ku li kampê herî zêde lîstokên şer dilîzin. Gelo têkiliya vê yekê bi leşkerkirina zarokan ji aliyê DAIŞ'ê ve heye? Yanî bil esas di wê rabin ser ino ser unfê û ser eşkenceyê û niha yanî bînin wek van lîstoka dilîzin û yanî yanî DAIŞ wê wan bîn wek çansek gelkî baş ji xwe re ku bibin wek nifşekî nû ji wan yanî te van van lîstoka dilîzin piştre hinek yanî hinek îdeolojî bidin wan îdeolojiya a DAIŞ û ev yanî bi awayekî hesanî va nifşekî nû ji leşgerên DAIŞ hat avakirin. Lîstokên şer yên elektronîk dibe zîrekbûna zarokan zêde bike, lê pisporên dirûnî yên zarokan diyar dikin ku li welatên şer yên weke Sûriyê, bi taybetî di nava zarokên malbatên DAIŞ'ê de lîstokên şer asta lîstkê derbas dike û tundî li gel zarokan zêde dike û di encam de dibe kiryar û tawan. Zarok dinire piştre dike. Ango zarok çi bibîne hewl didê ku di rastiyê de bike kiryar. Ser vê bingehê û di nava atmosfereke tundiyê de li kampa Holê, lîstukên şer bêguman tundiyê li gel zarokên DAIŞ'ê zêde dike û wê bixwazin vê kuştinê di rastiyê de bikin û mixabin jî dikin. Rêxistina DAIŞ'ê bi awayên cuda zarokan leşker dike û lîstokên şer li kampa Holê yek ji wan rêbazên herî xeter e ku zarokan ber bi tundiyê ve dibin û DAIŞ'ê hewl dide ku bi rêka zarokan û derfetên teknolojî li kampa Holê bi domdarî ji bo armancên xwe yên xirab û karîgerî bi kar bîne. Zana Omer Dengê Emerîka, Kampa Holê.